Li Rojavayê Kurdistanê rojnamevan û çalakvan hertim dibin gefa girtin û revandinê de ne çi ji aliyê hêzên çekdar yên ser bi Partiya PYD ve û çi ji aliyê hêzên rejîmê û çekdar û şebîheyên bi ser ve. Ku duh demjimêrî 11 şevê hêzên asayişa PYD bi ser mala wênegerê programa Arkê li bajarê Dêrikê Sekvan Emîn de girtin û ew binçav kirin û heta niha çarenivîsa wî nediyar e. Beriya girtina Sekvan hêzên Partiya PYD gelek caran û çekhanên Arkê li bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê gurtibûn ku Dildar Hemo li bajarokê Tirabespiyê û Ehmed Sofî û İsmaîl Elî li bajarê Dêrikê û Berzan Hisên li bajarokê Girkêlegê girtibûn û piştî gotinên nexweş û îhaneyan ew dihatin berdan. Ji bilîn û çekhanên Arkê gelek rojnamevanên din li Rojavayê Kurdistanê rastî girtin û revandin û nefîkirinê hatine wekû nûçegehanên televizyona Rûdaw û Orient ku di roja 18 meha çaran ya îsal de û piştî çend demjimêran ji girtinê grupeke bi ser Partiya PYD ve pêşewa Behlewî nûçegehanê televizyona Rûdaw û Rodî Mihemed nûçegehanê televizyona Orient ji bo Herêma Kurdistanê nefîkirin û pişt re tora Rûdaw di daxuyaniyekê de ev kar şermezar kir. Ji bilî karê girtin û revandin û nefîkirina rojnamevanan û çalakvanan li Rojavayê Kurdistanê malên rojnamevanan jî hatine bombekirin û teqandin wekû mala Lewend Hisên serokê berê yê Yekîtiya Rojnamevanên Sûriyê ku di roja nehê meha çaran ya îsal de mala Lewend Hisên li bajarokê Tirabespiyê hate bombekirin û teqandin ku di encam de yek kes jî hate kuştin û ziyaneke madî mezin gehişte wê malê. Li ser vê yekê jî Lewend Hisên wê demê ji Arkê re axivî û teqandina mala xwe xiste estûyê Partiya PYD de û ragihandina bi ser PYD ve jî ew tomet red kir û endamekî Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye bi wê yekê tometbar kir. Her wiha ji bilî revandin û girtina rojnamevanan li Rojavayê Kurdistanê gelek çalakvan jî hatine revandin lê hîn heta niha tu alî ber pirsyaretiya xwe jê re nedane xuya kirin wekû Azad Dawud ku di şeva 5 meha pêncan ya îsal de li bajarê Dêrikê û Emîr Hamid ku beriya zêdetirî 7 mehan li bajarê Dirbêsiyê hate revandin û hîn çarenivîsa wî nediyar e.